Berpirsê Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye da zanîn ku biryar hatiye dan di hemû heftiyekê de 3 rojan dergehê hevsînoriyê Pêşabûr Sêmalka li pêşiya hatin û çûna welatiyan were vekirin. Saîd Omer berpirsyarê Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye di lêdwaneke taybet de ji bo Radyoya Rêbaz ragihand ku ji her heftiyekê her 3 rojên yekşem, sêşem û pênşemê deriyê Pêşabûr Sêmalka li pêşiya hatina sed welatiyên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bo Herêma Kurdistanê vekirîbe ku ew jî pêncî bûk û 15 rewşên nexweşiya penceşêrê û serbarî kesên sozên wan li gel qunsilxanên welatên Ewropî li Herêma Kurdistanê heye. Herwiha Omer da zanîn ku di derbarê çûna penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li Herêma Kurdistanê dimînin bo Rojavayê Kurdistanê, derî li pêşiya wan kesên hilgirên regezname û niştegeh an got îqameyên Ewropî ne û li pêşiya penaberên ku dixwazin îqameyên xwe radest bikin û bi yek carê vegerin vekiriye. Ji ber metirsiya belavbûna vayrosa koronayê û rêkarên xweparastinê dergehê Sêmalka Pêşabîr li pêş çûn û hatina welatiyan bi giştî di nav de welatiyên Rojavayê Kurdistanê û penaberan ta çend mehan hatibû girtin û gelek penaberên Rojavayê Kurdistanê ji neşteciyên Herêma Kurdistanê asê mabûn. Lê piştî kar û roleke berçav ji alî Ofîsa Peywendiyên Niştîmanî ya PDKSê ve û hemahengiyê li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê rêliber vegera wan hate vekirin. Niha jî rêliber hin rewşên taybet ku pêwîstiya wan bi derbasbûna Herêma Kurdistanê heye hate vekirin.